Vayrûsê Korona dujminekê berz e. Zêdetir ji meheke xelk ji kar û kesabeta xwe dûr keftî û di malên xwe de çaverêyî bi dûmayîkhatina koronayê ne. Çunke barê darayiyê xelkî xirab kiriye. Dibite mayê heyvekê me dikan nevekirîn û gelek xudanê milka jî ki daxwaza kiriya xwe dikin û gelek kesê hey kirêkar e nav va kara da. Jiyana wî hemî ser karê rojane ye. Eger vî karê rojane ket bît jiyana wî birêve neçin. Xusaretî jî gelek me dayîn. Gelek cara de qerarê dem bîr di vekeyn dest xwe hazir keyn. Dîsa de qerarê te ve digirin eve. Ev tişte hemî me dikirî me mesref dikir hemî belaş diçû. Daxwaza min ew e ne mafê min, ne mafê me zêrevan e û ne yê dikandar e û ne mafê her kesê nehête xwarin. Bila hikûmet yanî dîvçûnekê bo vî tiştî biketin. Piştî vayrûsê kujek li vîna jiyanê rawestandî. Hêdî hêdî xelk vedigerine ser karên xwe. Lê hêşta beşekê zorê bazarî nehatiye vekirin û welatî dilgiran bûn. Wellahî ew xwe jî diheq in yanî em vê yanî em pêgîr bin bes pa vê ca vê te vê ew jî harîkariya me bikin mianatê me bizanin ku wez'ê me gelek dikandara xwe re îcarê li ser yanî hey vênde ca hindeka nem elî me 50 wereqa 60 wereqa yê heqê mihelet xwe yê sîkê ew digiran in gelek ser me xwe re. Me vê te em xir pêk ve heker heke mian heke hebane vê gavê mesele li ewîdiyê hebane halet hebane li Duhokê Em misteed bîn keş me nevedikirin. Heke gotba me vekin jî çawa gotiye me bigirin wisa em da êmîn negirtî jî. Çi dibîtin ew ewî hizra me jî kiribîtin bes bo me bi xwe yanî vêt her ew tiştekî me bike digel xidanê milka baxvin ku bo me rêkekê betê çinkî serê du heyva em kiriya nedeyn bo me bi xwe naserifîtin ne miaşeke ne tişteke û sîxirek jî hema wisa bo çî dê bajarên dît vekirîbin bes dihokê ne yanî ku em egerî bo çi zivirînîn. Û tenduristiyê jî du geleka bo şebûş li muhafizê dîve. Îca em jî daxwaza me ye wekî dibêjin sîkêt me bêne vegirî. Piştî vekirina beşekê bazarî hind xudanên dukanan dilgiran bûn û daxwaz dikin dukanên xwe vekin. Lê berpirsê çavdêriya bazarê li Qaymiqamiya Dihokê dibêjît, xelk pêgîriyê bi rênmayan naket. Peyama wa ya gehiştiye me, her dihî ya gehiştiye me, bes em mecbûr în yanî em bere xwe deynê îzdîhama ga zêde çêdibî sîkê di bazarê de wextê îzdîhama ga zêde çêbît û pêgirî pê neken em dê mecbûr în her girîn her cihekê dî bît ne vêrê jî her cihekê dî jî wisa bît em bibînîn wisa em dê girîn. Zêdetir ji mehekî ye dukandar neçûyne ber rizqê xwe, kar nekiriye. Lê bihayê karebê û avê û kirêya dukanê û hindek rusûmatên dî, divêt dukandar parey bidet. Sereray nebûna karî û êk dînar jî bi dest nekeftiye di vê mehê de. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan. Duhok.